guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em carek edin li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat, me ser elkîn du bername amade kiribûn, ev jî a sêyemîn in. Di bernameya dawî de me bi taybetî li ser nêrînên nû yên epistemolojiyê em sekînî bûn. Bi taybetî şîrove û nirxandînên nû yên li ser dabeşkirina aqil girîng bû. Belê, girîng bû çünkü bi dabeşkirina aqil qala pêvajoya zanînê jî dikir elkîndî. Yani her cûreyê aqil astekî temsîl dikir û di her astê de zanîn bilindtir û mayîndetir dibû. Murat, wê çaxî piştî epistemolojiya elkîndî dixwazim em bên ser ontolojî û metafîzîka elkîndî. Aras di bernameya berê de bi epistemolojiyê re tehina qala ontolojiya wî jî kiribû. Ji ber ku bi hev re girêdayî bûn. Nêrînên elkîndî yên li ser metafîzîkê çi ne? Li ser ontolojiyê çi dibêje? Ji kerema xwe hinekî em ser vê mijarê bisekinin. Helbet, Aristoteles metafîzîkê wek felsefeya ewlî pênase dike. Yani arast Aristoteles rasterast navê metafîzîkê bikar nayîne. Wek beşeke felsefeyê di vê beşê de li ser sedemên gerdûnê disekine. Dûre ji aliyê xwendekarên wî ev beş gava notên wî yên dersên tên tasnîf kirin. Ev beş wek metafîzik tê binav kirin. Lê ev beş yani metafîzik ji bo Aristoteles felsefeya ewlî ye. Çimkî mirov filozofên ewlî em bêjin wek filozofên xwezayî jî datin binav kirin. Di felsefeyê de ewlî gerdûnê an jî çavkaniya gerdûnê ji xwe re kiribûn mijar wek arkeyê kiribûn mijar. Ev jî mijarên metafîzîkê ne. Em dibînin ku ev nêrînên Aristoteles li ser kindî bandoreke girîng çêkiriye çimkî navê berhema xuya ku qala mijarên metafîzîkê kiriye wek kitap fil felsefetül ula yani risaleya li ser felsefeya ewlî binav kiriye. Me got di metafîzîka elkîndî de em bandora Aristoteles dibînin rastelê ev bandor heya ciyeke da jo. Piştî ciyekê em dibînin ku elkîndî di metafîzîkê de ji Aristoteles veqetiye ye. Elkîndî di kîşan mijarê de di metafîzîkê de helbet ji Aristoteles veqete Murat û sedemên vê veqetînê çi ne? Bibore sezgîn ji ber ku nek nexweşim dengêm ketiye ji gohdaran jî lêborînê dixwazim. Di mijara çavkanî û afirandina gerdûnê de ji Aristoteles vediqete. Li gor Aristoteles destpêka gerdûnê ne diyar e. Aristoteles dibêje gerdûn ji mêj ve hebû û wê hetayê hebe. Lê kindî viya qebûl nake. Li gor kindî gerdûn, alem ji aliyê Xwedê ve di wextekî diyar de hatiye afirandin. Ji mêj ve tu nebû û di wextekî dîsa di wextekî diyar de dîsa ji aliyê Xwedê ve wê bê tu nekirin û wê hetayê nemîne. Di nav filozofên ekola meşayî de kindî ji ber van fikrên xwe ji filozofên din vediqete. Ekola meşayî di felsefe İslamê de navê ekolekî ye kesên filozofên ku li ser şopa Aristoteles diçin. Di bernameyên pêş de em ê qalavana bikin. Em dikarin bêjin ku kindî di metafîzîka xwe de di nav nêrînên Aristoteles û Platon parêziya nû de sentezek çêkiriye. Di metafîzîka Aristoteles de xweda tevgerê de hareketê de dest pê kirin lê ew bi xwe bê harekete û çavkanî û sedema hemû hareketan e tevgeran e. Aristoteles viya wek kausa prima yani wek sedema ewlî binav kiriye. Di Platon parêziya nû de xweda an jî bi gotina wan hen wateya wî yek e. Ji bo xweda yek bikartînin. Di Platon parêziya nû de hen bi awayeke mecbûrî
ji hebûna xwe difûre û gerdûnê çêdike. Ev wek teoriya emanasyonê tê binavkirin, di felsefe İslamê de jî wek teoriya sudûrê hatiye binavkirin. Kindîvan her du nêrînan tîne cemhev. Lê dibêje afirandina gerdûnê wek teoriya sudûrê bi awayeke mecbûrî çê nebiye. Bereva jî wê çalêkiyeke îradî ye û kindî dibêje Xwedê tenê afirînerê destpêkê nine. Ew sedema berdewamiya heyînê jî. Yani dide destpêkirin û karê wî naqede. Di berdewamiya heyînê de hebûnê de jî dîsa em çawa em bêjin dîsa ew kar ji aîdê Xwedê ye. Ew sedema ji bo Xwedê dibêje ew sedema berdewamiya heyînê ye. Yani Xwedê hem heyînan da afirîne hem jî hebûna wan didomîne. Bi vî awayî li gor kindî afirandin tenê bûyera destpêkê nine. Wek têkiliyeke ontolojîk a dondar îfade dikeviya. Xwedê hem sedema afirandinê ye hem jî sedema berdewamiya hebûnê ye. Gava teqala metafîzîka Aristoteles kir te bahsa têgeha sedema ewîlê jî kir. Belê causa prima. Belê. û kindî veya çawa guherandiye û di metafîzîka xwe çawa bikaranîye teqala wê jî kir helbet. Te fehm kir yani dubare bikim dîsan? Na. Em ê bibînin. Têgeha sedema ewîlê ji xeynî metafîzîkê di kîjan nêrînên kindî de derkeve pêşberî me Murat? Di kîjan nêrînê de derkeve pêşberî me têgeha causa prima an jî sedema ewîlê di nêrînên kindî yên li ser xwezayê de jî derkeve pêşberî me. Kindî di felsefeya xwezayê de ji bo ravekirina bûyerên xwezayê vê têgehê wek bingeh qebûl dike. Li gor kindî hikmeta Xwedê di gerdûnê de di nav pergalekî de di nav sîstemekî de xwe nîşanî me dide. Yani bûyerên xwezayê ne bûyerên tesadüfî ne. Encama pergaleke rasyonelin. Di navê pergalê de xweza tezahura kudreta di navê pergalê de xweza wek tezahura kudreta Xwedê û tezahureke yekalî jî nine. Di wext û mekanê de tezahür dike. Ji ber van sedeman li gor kindî fîzik ji metafîzîkê cuda nine, di xizmeta metafîzîkê de ye. Lêkolîna bûyerên fîzîkî yek ji rêyên fehmkirina heqîqeta Xwedê ye. Di berhema Xwedê de berhema xwe de wîsa dibêje her bûyerek xwezayê nîşanê heqîqeta Xwedê ye. Zanîna xwezayê yek ji rêyên nasîna Xwedê ye. Sezgin meqala Xwedê dikir azan jî xwend mela azan da. Murat piştî metafîzîkê dixwazim em bên ser mijarek edim. Di metafîzîkê de meqala bandor û têkiliya Aristoteles kir. Loma jî ji Aristoteles dixwazim em dewam bikin. Ahlak di felsefeya Aristoteles de mijareke girîng bû. Me di bernameyên li ser Aristoteles de meqala wê kiribû. Kindî di felsefeya xwe de mesela ahlakê çawa dinirxîne, çawa wê şîrove dike. Rast di felsefeya Aristoteles de ahlak mijareke girîng bû û felsefeya ahlakê jî wek etîk tê binavkirin. Aristoteles wek damezirina wî tê qebûl kirin bi berhema Nikamokos etîk. Kindî ahlakê bi zanînê re girêdayî dinirxîne sezgîn û şîrove dike. Yani etîkeke epistemolojik pêşkeşî me dike. Dibêje gava aqil bigîje heqîqetê yani zanîna heqîqetê bextewarî derdikeve meydanê. Li gor kindî bextewariya rastî girêdayê hezên bedenî û dewlemendiya dunyayê nine. Bextewarî girêdayê zanîna heqîqetê ye, girêdayê roniya aqil e. Ya divir dest dixwazim şîrovekî bikim sezgîn destûra te heye. Yani van filozofan gava dibêjin ji bo bextewariyê zanîn bese mal û milkê dunyayê nebe jî mirov bextewar dibe. Yani ez hema dibêjim xwe bavê nav pirtûkê bu wan re şer bikim wek haya wan ji dunyayê tune ye. Yani di nav tunebûnê de tenê bi zanînê mirov çawa kare bextewar bibe? Yani wek parêzerekî ya mümkün e? Ne mümkün e ne var?
Derfet tabii. Yani dina fakiriye tunebin de bu fikre tu dina fakiriye tunebin de dici tiştek tune Lê de tu tu dibêjî bextewarî. ez bextewarim çünkü ez hemû felsefeya Platon zanim. Nizanım yani van sezgin van beşa dure tujna qeydê derxî. Tamam, merak ne zihar bikim. Tekala nêrînên kindiyên ser bextewariyê dikir. Belê wek bextewariyê kindî li ser xemgîniyê jî disekine û ji bo xelasiya xemgînê dîsa qala zanînê dike. Yani qet qala mal û mulk nake. Tim zanîn. Li gor kindî zanîn rihê mirov ji fanîbûna dinyayê, ji derdê dinyayê dûr dixîne. Yani li gor kindî zanîn tenê çalakiyek entelektüel nîne wek terapiyeke ruhî ye. Belê. Ev kîja zanîne wele em jî vêya bealimin em ji xwe re bixwînin. Wek terapiyeke ruhî ye, terapiyeke çawa ye, etîka kindî pergaleke azadiyê ye. Birêbertiya aqil dibêje birêbertiya aqil mirov di elime daxwazên xwe kontrol bike. Eger bêbîra te ev nêrîn hinek dişbe felsefeya stoayê. Stoa digot çi di felsefeyê de digot tu nikarî bû yerên derve kontrol bikî loma ne hewce ye tu ji bo wan xwe biqeherînî, xwe bêşînî, xwe xemgîn bikî. Çi ne bû yerên derve wek mirin e, ertêje, lehîye, dawiya dinyayê em bêjin. Dibêje tu nikarî rêl ber wan bigirî. Loma ji bo van tiştan xwe neqeherîne û belasebe xemgîn neke. Enerjiya xwe bide aliyên din. Aliyên ku tu dikarî wan biguherînî. Dibêje mirov nikare van tiştan biguherîne lê mirov dikare li ser daxwaz û arezûyên rihê xwe kontrolek ava bike û van daxwazan kêmtir bike. Daxwaz gava neyên cî mirov xemgîn dibe. Loma felsefeya stoayê digot daxwazên xwe kontrol bikin, arezûyên xwe rihê xwe kêmtir bikin. Dibêje eger daxwazên we kêm bin, xemgîniya we jî kêm dibe. Kindî jî di felsefeya ahlaqê de van nêrînan diparêze. Dibêje mirov gava karibe daxwazên xwe birêya aqil kontrol bike wê bextewar bibe. Mesela dî ez jî viya diceribînim sezgîn. Ev 65 bername li benda qehwê bûm işte. Min qehwe daxwaz dikir. O te qehwe nedanî, ez jî xemgîn dibûm. Di vê bernameyê dêdî min dev jî daxwaza qehwe berda. Yani êdî daxwaz nakim, êdî ez ê te bin marketê bi zorê bi te bidim kirîn. Bi vî awayî jî ez ê bextewar bibim. Baş. Hevî dikim got tu bextewar bî Murat. Amin. Ecmaîn. Li gor nêrînên kindî xuya Murat li vir karekî giring li aqil bar dike. Belê karekî giring lê bar dike yani ji bo xelasiya rihê mirovan qala rêbertiya aqil dike. Ev jî karekî giring e. Dibe eger mirov biriya aqil daxwazên xwe kontrol bike wê bextewar bibe. Murat tu jî kare biriya aqil daxwaza xwe qehwê kontrol bike ez bim ya. Na êdî alimîm viya ez alimîm. Lê divir de ew yani gav divê biriya aqil daxwazên xwe kontrol bikin û bextewar bibin. Yani gava em ne bextewar bin divê hûn bêaqilin yani hûn nizanin aqilê xwe bikarbînin. Hemû berpirsiyariyê davê ser mirov. Yani nizam nêrîneke ji ber ku tu nahîlî ez şîrove bikim ez şîrove. Na tu serbest ya. Na sezgî min çend jara şîrove dikir tu dibêje. Ez şîrove dikim tu dûreş qeydê dibî. Ser daxwaza te. Belê kerem ke paşa xwe. Te gotu çi? Me behsa kontrolê dikir. Kontrola daxwazan. Belê. Divir de meselek derkeve ev kontrola daxwazan evê çawa çêbe aqil wê çawa karî bi daxwazan kontrol bike. Belê yani giringiyeke mezin li aqil bar kiriye dibêje mirov bi saya aqil ji candarên din vediqetin û dibin xwediyê ciyekî taybet. Gava aqil pênase dike hemû taybetmendî û giringiyê jî li vê pênaseyê bar dike. Kindî dibêje cewhera ku tê digîje heqîqeta hebûnê aqil e. Aqil her tiştî di cî de li gor pergalekî çê dike. Loma li gor kindî hilbijartineke xerab kêmbûna aqil nîşan dide mêze. Dîsa em hatin ser vê meselê. Ev girêdayîna wî ya di nav ahlaq û aqil de hinek ahlaqa Sokrates tîne bîra mirov. Sokrates jî ahlaqê bizanînê ve girêdayî bû û digot sedema xerabiyê nezanî ye.
Digo gava mirov birastî jî zanibe başî çi ye, xerabî çi ye. Mirov ji xerabiyê dûr disekine û berê xwe nade xerabiyê. Çimkî zane xerabî tiştek xerab e. Eger em bên ser pirsa te aqil te got aqil çawa dikare daxwaza kontrol bike ne war. Kindî divê pêvajoyê de aqil wek rêberek wek ronahiyek nîşan dide. Dibêje em birêya aqil zanibin ku ka em dikarin çi bikin, çi biguherînin û çi neguherînin. Dibe em vana birêya aqil zanin. Û piştî vîya dîsa birêya aqil em ê bi rastî jî zanibin ji me re çi lazim e. Divê em ji çi bitirsin, divê em çi bixwazin û nexwazin. Vana giş aqil nîşanî me dide wek rêberekî. Murat li ser vê rewşê dikarî mînakekê bidî me ji bo baştir bê fêmkirin. Wek mînak mirin. Li gor kindî em bêjin fikr û nêrînên pûç yên li ser mirinê ji nezaniyê derdikeve holê. Bi saya aqil gere em zanibin ku mirin ne tiştekî xerab e, tirsa mirinê xerab e. Kindî dibêje em bi saya aqil zanin ku em nikarin rêlber mirinê bigirin. Loma divê em ji bo wî divê em xwe neqeherînin û jiyana xwe li ser wê aliyê nehermînin. Dibêje mirov herî zêde ji mirinê ditirsin lê mirin ne tiştekî xerab e, perçeyek ji xwezayê ye û yek ji sedemên hebûna mirovan e. Dibe eger em bi rastî jî bi rêbertiya aqil tev bigerin, em ê zanibin ku mirov nikare rêlber mirinê bigire û bi tirsa mirinê jî divê mirov jiyana xwe nehermîne. Yani tu yê qebûl bikî ev tişt heye û tu nikarî biguherînî, tu yê berê xwe bidê aliyê dinê. Tu yê enerjiya xwe, keda xwe, xebatê xwe, berê ruhê xwe tu yê bidê aliyê dinê. Baş. Bi van agahiyan em dibînin ku di etika kindî de di felsefeya ahlaka kindî de di navendê de aqil heye. Baş e li hemberî aqil çi heye? Yani gava mirov bi aqil tev negere ew ê li gor çi biryaran bigire, biryarê xwe bide? Li gor nefsê. Çawa ku aqil mirov digîne başî û bextewariyê, li gor kindî nefs jî mirov digîne xerabiyê. Yani tiştê ku me ji bo aqil got îja aliyekê dinê wî jî ji bo nefsê derbastar e. Li gor kindî nefs di nav nexweşiya de nexweşiya herî xerab e. Ji nexweşiyên bedenê dijwartir e, nexweşiya herî xerab e û tiştên herî xerab jî ji ber wî tên serê mirov. Tedî gotinekê ya dibên ji ber nefsê çûket hepsê. Yani her tiştê xerab tîne serê me re. Loma dibêje divê mirov tim li bextewariyê bigere û ji xemgîniyê dûr bisekine. Li gor kindî her nefsê ku bi xwe zane ji bo bigîje heqîqetê divê mertebeya xwe bilindtir bike û kamiltir bike, tekamül bike. Li vir kar û bandora felsefê xwe nîşanî me dide û felsefe li vir em çawa bêjin ji çarşoveya teorîk derdikeve aliyê xwe yê pratik nîşanî me dide. Felsefe di tekamülbûna nefsê de rêbereke giring e. Giring e çimkî kindî elkindî gava armanca ahlaqê îfade dike, dibêje mirov bi ahlaqê dikare jiyaneke bextewar û aram ava bike û di nav bextewarî û aramiyê de bijî. Û dikare ji tiştên ku rê li ber aramî û bextewariyê digirin xwe biparêze, xwe ji wan dûr bigire û heta li hemberî wan têkoşînek bide. Lê dibêje her mirov ji her cuda ne, xulkê wan, xuy û xisletê wan ji hev cuda ne, loma ahlaqê wan jî ji hev cuda ne. Li ser cudahiya mirovan û cudahiya ahlaqê mirovan tiştek dibêje, yani sedema van cudahiyan çi ye? Herkes ahlaqek wî heye çünkü. Dibêje sedema wî astroloji ye. Astroloji? Belê. Kîja burcî tu? Ez nizam ya zêde guh nadim. Çi me? Nizanim. Sedema van cudahiyan wek ew ê nîşan dide. Yani yek ji van sedeman cudahiyan astrolojiyê nîşan dide. Tevgerên Mars û Merkürê. Tedî hîn jî gava dibên gava tiştek ew ve dibe Mars nêzî dünyayê dibe Merkür hereketên wî li xwe muqatebin, tiştên xerab nekin. Li gor kindî jî astroloji, tevgerên Mars û Merkürê,
برجین فلکی وانا گش سدمین جداهی اخلاق مروون بله لگور کندی دو جداهی اخلاق مروان ده روشا اقلیمی تفگرن گرستیرکان سیاریان خودی باندورا که مزنن آراست تنی نجوی اخلاقی لگور کندی ده عالما بن هیوه ده سدما همو چیبونو خرابونه گرستیرکن او تفگرا گرستیرکانه Murat bibore gotunata dibirim. Sezgin tuşma gotnam dibriyani hatta van havo kan az dehiş xuda kerem ki. Ka da bahsa bin hive kirçi bin hivçi yani mecburen gotunata bibirin em fahmı ki mesele. Ev alema bin hive tege hekji kozmoloji Aristoteles'e Aristoteles alemi vek du perçeyan da beştike. Alema ser hive u alema bin hive. Alema ser hive stir ku ger stir ku tiştendinin alema bin hive ji alema ku emle dijine ligor kindi tevgerin ger stir kan li ser jiyana alema bin hive de xudi bandore kemezine durbunu nezikbuna ger stir kan ji boy mirovan dibêje bilindbûna wan leza gera wan li ser mirovan bandore ke giring çêtke hatta dibêje روشا گرستیر کان آگاوا انسان دکوه رحمی لسر خلق مروان و اخلاق مروان جداهی یک چیت که بله مراد وک پرسک داوی لسر مجارک ادن جاز تشتکشته بپرسم پرسا داویه سوز دیدی yani mesele ekdim fene az nexweşim bibînî ez pırseke kin li ser müzikê ez nabêjim kajmer distire bî dengê di bernameya ewlî de gava te qala jiyan û berhemên kindî kiribû te gotibû li ser müzikê jî xebatên wî çêbûne belê xebatên wî li ser müzikê çi ne û di nav felsefe û müzikê de girêdanek çawa têkiliyek çawa çêkiriye ava kiriye müzik belê di felsefeyê kindî de müzik giringî heta dibêjin wê demê li Bexdayê dibistaneke taybet ji bo müzikê ava kiriye û berî ku dest bi nêrînên wî bikim dixwazim tiştekê jî bêjim ser müzikê elkindî û ziryab di heman demê de jiyane wek çav ya hevçavê hevin li heman bajarê jî jiyane û ihtimaleke mezin e ku yani viya wek şîroveya min e hevdû dîtinê jî çünkü her du jî li Bexdayê demekî hevpar de li qesra Abbasiyan mane piştî ku ziryab û bifikre yani wê demê wek derdorek entelektüel kesên xwenede hindikin û hevdû nas dikin piştî ku ziryab ji Bexdayê derdikeve û berê xwe dide Endülüsê yani nizam têkiliya wan çêbûye çê nebûye lê her du jî li ser müzikê xebatê wan hene bi taybetî li ser enstrümanên müzikê xebatê wan hene loma yani belkî jî têkiliyekî wan çêbû be yani ziryab wek em dizanin wek müzikjeneke Kurd tê nasîn te çi pirsî û Sezgîn têkiliya müzik û felsefeyê ez hakim dikim müzik wek qadeke û mijareke giring di felsefe Yunan antîk de hebû di felsefe Xristiyanî de jî meqal kiribû di felsefe İslamê de jî cara ewlî bi awayeke felsefî müzik ji aliyê kindî ve hatiye nirxandin kindî li ser sê aliyên müzikê disekine aliyên wî psikolojik metafîzik û matematik ji aliyê matematikê ve kindî li ser şopa Yunan antîk diçe yani müzikê wek rêza dengan îfade dike ev rêza dengan wek pergaleke matematikî ye û li gor hejmaran li gor navber û dûrahiya dengan hatiye ava kirin hejmar navber û mesafeya dengan eger bala te kişand dibe vana rasterast têgehên matematikî ne û di nav nêrînên Pisagor de jî digirtin xêncî matematikê aliyeke psikolojik jî li müzikê bar dike dibêje dengê müzikê ji aliyê ruhê mirovan ve tê îdrak kirin û hinek hestan diguherîne yani dengê müzikê tenê wek em çawa bêjin wek tenê wek dengekî fîzîkî îfade nake wek pergaleke ruhî îfade dike ku ev pergal dibêje li ser ruhê mirovan xwediyê bandoreke mezine ku bi min jî were ye çi ne ev bandor dibe müzikeke baş ruhê mirovan ber bi başiyê ve dibe
رحی مروان دخنا پرگالک باش وک میناک موزیک جوان حجو محمد شیغو و هر وکیدن موزیکا خراب جی آهنگا رحی مروان خرات که لسر وانا نوازم میناک بدن جبر fonksiyonan dibêje müzik hem de ji ber van fonksiyonan yani bandora wî li ser ruhê wek me got hem bi aliyê başî hem jî aliyê xerabiyê heye dibê ji ber van fonksiyonan müzik hem de tedawiyê de hem jî perwerdehiyê de dikare bê bikaranîn kindî gava müzikê ji aliyê matematikî ve şîrove dike em rasterast bandora Pisagor dibînin li gor Pisagor di nav gerdûnê de ahengeke li hevatineke matematikî heye û ev aheng bi hejmaran hatiye avakirin. Ev pergala matematikî di nav dengan de jî heye elkindî jî vê fikrê didomîne dibêje müzik wek hunerek hejmar û pîleyên li gor pergala gerdûnê kişf dike û derdixe meydanê. Me got pirsa dawiyê lê mecbûr ez bipirsim Murat. Ez te naskim sezgin kerem ki. Te got kindî ji ber taybetmendiyên xwe gava behsa müzikê dike dikare di perwerdehî û tedawiyê de jî müzik bê bikaranîn. Belê. Bi taybetî meseleya tedawiyê bala min kişand qala tedawiyeke çawa dike. Yani tu zanî ez nexweşim û tu ji nexweşekî tedawiyê dipirsî. Piştî bername biqe belki em ji ser müzikeke got pê baş bibî. Ji bo vê mesela tedawiyê divê em li rewşa tibba wê çaxê mêze bikin. Wê demê di tibbê de teoriya ahlatê erba heye. Yani wek ahlatê erba wek çar şilavî em bêjin. Çine ji qestavan ji van çar şilaviye dibêjin di vücudê de çar şileyî hene xwîn, belgam, zirava zer û zirava reş. Her şileyî ji vana her yek mîcazeke temsîl dike. Ruh tiştekî temsîl dike. Gava di navan her çar şileyîyan de bêahengiyek çê dibe ruh û beden ber bi nexweşî ve derin. Kindî dibêje müzik dikare bandorê li ser van her çar şileyîyan çê bike. Hinek müzik dikarin leza vücut ve zêde bikin, an kêm bikin, ahenga qalb û nefesê biguherînin, hatta hişyarbûna hişê mirovan biguherînin. Di mijara aqil û ahlaqê de digo birêya aqil em dikarin daxwazên xwe kêm bikin û bextewar bibin. Di vê mijarê de jî yanî di kêmkirina xemgîniyê de müzikê ji bo aqil wek amûreke alîkar nîşan dide. Yani de mesela bextewariyê de aqil wek rêberek bû meqal kir vê meselê îja müzikê jî wek alîkarê aqil nîşan dide yani karekî giran lêbar dike. Baş Murat pirsê me hebûn lê ez ê nepirsim. Tu zanî sezgin ısrar nakim. Em li vir biqedîne hege gotinek tê dawî tune be ez bawer dikim em ê ev ji bo ser kîndî jî ev ê bernameya dawî be. Belê ev bernameya dawî bû. Amade kir. Di bernameya ewlî de meqala jiyana wî berhemên wî kir, xebatên wî kir. Di a dudiya de em hinek ser epistemolojiya wî sekinîn. Asisiya jî ahlak, müzik, ontoloji, metafizik yani me hew da ku hinek wek nexşeyek li ber gohdaran çêbe. Helbet dîsa dibêjim tiştên em li vir qal dikin yani ji bo rê li ber xwendinê veke hinek meraq zêde be yana em pir nikarin bikevin nav kurahiya nav tiştên giran û akademîk. Hêviya me ev e ku van tiştên em dibêjin meraqeke di hişê gohdaran de çê bike û berî wan bide felsefeyê birêya felsefeyê daxwazên xwe kontrol bikin û bextewar bibin. Baş saata te xweş. Xweştir. Em xatir ji guhdara bixwazin. Belê. Guhdarên hêja heta bernameyeke din, heta mijareke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we.
kahve û felsefe.